baş xwendekarên hêja, ez bi hêvî me ku hûn baş bin. Ji xwe îro em waneya xwe berdewam dikin. Waneya me nî borî ji xwe em ser pergala sinir axivîn. Me ku pergala sinir li cem me dibûn du cûre. Pergala sinirî li cem me dibûn du cûre, pergala sinir a navendî û pergala sinir a belav bûyî. Di waneya me nî çû de em ser pergala sinir a navendî axivîn. Me beşê wê bir, me got ji mejî, mejîçik, mejiyê derzika piştê, mejiyê stûyî pêk tê. Îro em ê ser pergala sinirî a belavbûyî biaxivin. Pergala sinirî a belavbûyî ji xwe beşek ji beşê pergala sinir e. Lê ji me çi dike? Girêdanê di navbera pergala sinir a navendî û lebetên Lebetên ê xwestekî û nexwestekî de çêdike. Ji xwe di laşê me de hin lebetê me hene xwestekî ne û hinek jî nexwestekî ne. Pergala sinirî ya belavbûyî girêdanî di navbera pergala sinir a navendî û lebetên xwestekî û nexwestekî de çêdike. Pergala sinir a belavbûyî Li cem me du beşê wê hene. Em dibêjin girêdanê di navbera pergala sinir a navendî de çêdike û lebetên xwestekî û nexwestekî mana tu pergala sinirî ya belavbûyê du cureyê wê hene, xwestekî û nexwestekî. Pergala sinir a xwestekî û pergala sinir ya nexwestekî. Me got, pergala sinir a belavbûyî li cem e du beşê wê hene. Pergala sinir a belavbûyî a xwestekî û ne xwestekî. Em ana bên ser pergala sinir a xwestekî. Pergala sinir a xwestekî pergala ku kontrolkirinê li hemû tevgerên laş ên xwestekî dike. Yani ana ez bêm dema ez ka ez destê xwe destê xwe diherikînim. Ez bi xwesteka xwe destê xwe diherikînim. Ez bi xwesteka xwe destê xwe diherikînim. Ez bi xwesteka xwe zimanê xwe diherikînim. Yani ez karim ez çiqasî bimînim ez destê xwe neherikînim. Ez nigê xwe neherikînim. Ez zimanê xwe neherikînim. Lê ez van lebetan bi xwesteka xwe diherikînim. Kî vî tiştî radibe pergela sinirî a belavbûyî. Pergala sinirî pergala sinirî a belavbûyî a xwestekî ceme du beşê wê hene. Mejî yî û mejiyê derzika piştê. A mejiyî û mejiyê derzika piştê. Ji xwe a mejiyî Ev pergala, em bêjin pergala sinirî a belavbûyî a xwestekî du beşê wê hene, mejiyî û mejiyê derzika piştê. A mejiyî ew sinirên ku ji mejî derdikeve. Ji xwe berî em têkevin a mejiyî, em dibêjin pergala sinirî Girêdanê di navbera pergala sinirî a navendî û lebetên xwestekî û nexwestekî çêdike. Di riya çi re? Di riya sinir re. Me got sinir wek anan bêjin keble, kebleya kehrebê li malê. Çawa kehrebe li malê hemikî belav dibe di riya kebla re, eyn sinir jî bi vî awayî ye. Yanî agahî di riya siniran re digihêjin navenda em bêjin meselen navenda tevgerê yan jî navenda bêhisînê yan jî navenda bêhistinê di kwêdekê de ne evana heme di mejî de ne di riya siniran re. Mejî sinirên ku ji mejî derdikevin ji xwe wê bigihêjin ku digihêjin masûlkeyên Lebetên bêhesînê. Lebetên bêhesînê çi li cem me hebû? Em bêjin çav, poz, em bêjin guh, evana giştik lebetên bêhesînê ne. Ji ber vê yekê sinirên ku ji mejî derdikevin digihêjin ku digihêjin van navendên ê bêhesînê ê li cem me hene wek em bêjin çav, ziman, guh evana giştik lebetên bêhesînê ne. Hejmara wan çend sinir in? 12 sinirên cot in. 12 sinirên cotin ji xwe hemû sinir digihêjin ku digihêjin serî û qirikê. Ji bilî sinira a hejmara deha ev sinira hanê digihêje kwê de digihêje heta zik. Digihêje heta sîngê û zik. Lê ê din hemî digihêjin serî yanî ji mejî derdikevin digihêjin serî û qirikê ji bilî a deha digihêje sîngê û zik. A xwestekî mejiyê derzika piştê me got mejiyê, mejiyê derzika piştê ji xwe ew sinîrên ku ji derzika piştê derdikevin bi taybet di navbera çi de? Navbera movikan de. Ana me got derzika piştê serhevçûna 33 movikan cem e hene. Ev sinir nav her movikekê ev sinirana derdikevin. Me ê mejiyê derzika piştê. Ji mejiyê derzika piştê derdikevin me got bi taybet di navbera movikan de derdikevin. Ji xwe ev her du cureyên ê xwestekî bû. Em mejiyê derzika piştê li gorî sinirên ku ji derdora we derdikeve ka em bên em wan dabeş bikin. Ji devera stûyî Çend sinir ceme derdikevin? Heyş sinir. Ji devera piştê 12 sinir jê derdikevin. Devera kêlekî li ceme pênc sinir jê derdikevin. Devera boçikî ceme ew jî pênc sinir jê derdikevin. A taliyê devera qaçikî sinirek tenê jê derdikeve. Ev sinirên ku ji mejiyê derzika piştê derdikeve, devera stûyî heşt sinir jê derdikevin, devera piştê 12 sinir jê derdikevin, devera kêlekî pênc sinir jê derdikevin û devera boçikî jî pênc sinir jê derdikevin û a qarçikî sinirek jê derdikevin. Ev beşa a xwestekî bû. Em herin ser cûreyê wê yî din ên nexwestekî. Em dibê nexwestekî mana tu ew pergala ku kontrolkirinê li hemû tevgerên menî laş ên çi ê nexwestekî dike. Çi tevger di laşê me de heyî nexwestekî ye? Em bêjin gede. Yanî em bêjin ana hilandina di geda me çê dibe bê xwesteka me ye. Em bên meselen diroviya de ew jî dibê hindanê de. Ev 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 bûyerana bê xwesteka mirov in. Ji ber vê yekê pergala sinir a belavbûyî a nexwestekî bi vî karî vira dibe. Ew jî du cûreyê wê hene, sîmbestîk û bara sîmbestîk. Sîmbestîk û bara sîmbestîk ev her du her du pergal berova jî hev kar dikin. Yanî em bêjin sîmbestîk bi karê firehbûna rişka çav radibe, bara sîmbestîk rişka çav teng dike. Yanî her du berova jî hev in. Yek em bêjin tiştekî fireh dike, a din teng dike. Em bên Sîmbestîk çi jî şimar dike? Me got reşika çav şimar fireh dike. Bara sîmbestîk reşika çav teng dike. Ji ber vê yekê em dibêjin sîmbestîk û bara sîmbestîk ev her du pergal berova jî hev bi karê xwe ve radibin. Ev a nexwestekî bû. Em bên hinkî dubare bikin pergala sinir a belavbûyî me got kontrolkirinê li hemû tevgerên laş ên xwestekî û nexwestekî dike. Du cûreyê wê hebûn ji xwe xwestekî û nexwestekî. Xwestekî me got ew pergala got Çi kontrolkirinê li tevgerên laş ên xwestekî dikin wek me got em bên dest, ling, ziman evana giştik bi xwesteka me çîk dibin. Du cureyê wê hebûn mejî û mejiyê derzika piştê nexwestekî kontrolkirinê li tevgerên laş ên nexwestekî dike. Sîmbestîk û bara sîmbestîk her du cureyê wê bûn me got bi her du cure berovajî hev karê xwe radibin. Em vê dekê me her du cureyên pergalê sinir me bi dawî kir. Em bên li ser tenduristiya pergala sinir. Tenduristiya pergala sinir ji xwe tenduristiya hemû pergala çişmar pêwîst e werzîşkirina birêkûpêk. Yanî li vê derê werzîş dema ku em werzîşê dikin werzîşa birêkûpêk hemû pergalê me bi awayekî rast karê xwe radibin. Ji bilî werzîşkirinê tîmarbûna hevseng. Tîmarbûna hevseng jî rolekê di karê pergala de radibe. Dûrketina ji çixareyan. Ji xwe em giş zanin ku vexwarina çixareyan zererê li hemû pergalê laşê me dike, ne tenê pergala a sinirê. Karanîna karanîna em bêjin Karanîna yanî em mejiyê xwe em bişixulînin. Çawa yanî meselen em bên gireftariyeke meselen bîrkarî çareser bikin. Yanî li vê dekê em mejiyê xwe bi kar tînin, li vê dekê pergala me yê sinir bi tendurist bi karê xwe radibe. Ji xwe Hemû pergal jî bi hinvedan û razana razan jêr pêwîst e, yanî yek xwe bireyihîne ta ku ev pergala wî bi awayekî baş bi karê xwe virabe. Pergala me nî sinir li vê dekê bi dawî dibe. Ji xwe pê re jî waneya me nî îro jî bi dawî dibe. Ez bi hêvî me ku we sûd jê girt hûn bimînin di kêf û xweşiyê de.